Çima jinê me têne firotin? Çima zarokê me têne kuştin? Çima zarokê me di teyara de zarokê me êvayê ranakevin ji der di teyaran? Dibê hat, dirivine derva, qapiya vedikin, em wan tên têne ser ciyan. Em çi rewlo şerpeze bibin? Çî xweyî li ba me? Heqekî xwe li ba me heye, ortê me sînor e. Te dî dinyaya de sînor, îsan teyare sînor sînor re derbas kirine. Çira ji Kurda re tê derbas kirin? Yanî bes e, pir îsanê me 5000 miletê Helebçe Xazî Kîmayî hate şewitandin. Bakur werqasa îsan hate kuştin, Rojava werqasa îsan hate kuştin. Hin çi ji me dixwazine? Îsanê me kirine binî zindanan. Li vê dere îsanê me werqas pelçiqandin. Dewletê Ewropî dewla îsanî ye. Dibêje ez hiqûqil îsan im. Ka hiqûqê te? Bara me ka ka hiqûqê te li kur e? Ka dayik di Kurdan e? 400 hezar 500 hezar îsan çorpezar bû rezîl bû. Î çû Iraqê, î wa çû, î kona de, î di medresa de ku de çû va mileta? Ricê min ji wan heye. Bira nebêjin wela me xirad ji wan re şand. Heval em ne mihtaca xiradan in. Em mihtaca.